Belê temaşevan hêja her li ser mijara Sûriyê niha zê biçim Amerîka li gel Doktor Mehmûd Ebbas siyasetmedar niha wê li gel me bê dema te baş mamoste. Mamoste te daxuyaniya serokê rejîma Sûriyê Beşar El Esed tu çawa tu dixwîne bi taybetî dema ku dibêje ku ew ê Sûriyê bi tevahî rizgar bike. Gelo ew daxuyanî ji baweriya wî ya mezin bi Rûsya û Îranê tê yan jî çawa? Bi taybet bi hewariya wî na ew bi tê ji alîkariya ku Rûsya gelek da ne bes rejîmê bi rastî da ku heta bîr û baweriyê Amerîkî ji kê ser daxistina rejîmê biguherê. Ku ne Rûsya vana belkî di destpêkê de Îran bû bes bi giştiya xwe Rûsya ye. Got ne Rûsya ben îro Beşar Esed ne li wir bû û ev xîtaba û ev axiftina hat pêşiya barleman de nedigot. Ew xweşik vê dizanê û xweşik vê jikê şirove dike û ji ber wilo jikê nikarî xeyrî vê axiftinê bike bi teybet. Lê mixabin ne di vir de ye, mixabinî di wir de ye ku. Belê. Di bin siha ku îro didê xuyakirin ji dinyayê re in welahî hilbijartinek çêbûye, hilbijartineke demokratî di hindê Sûriyê de ev qa kuştina ha û ev wêrankirina hay ku Sûriyê de tê kirin yeke weke Rûsya çavê xwe jê digirê di bin siha ku ino şerê terorîstê bikin. Bi taybet ew terorîst bi xwe ji kê rejîmê ava kirina. Yanî piraniya wana belkî em nabêjin piraniya va grûpê îro ku Esed kan pozisyonî awa ava kirin dijê xwe ji bonî got îro Beşar Esed pêşiya barleman de bidê xuya kirin û va ez yanî bi ser ketim. Teybet axiftina wî na didê xuya kirin û ew bi ser dikevê. Baş e mamoste em ê werin ser helwêsta Emerîka. Helwêsta Emerîka çi yê piştî pêşkêşkirina Beşar El Esed ji axaftinên xwe re? Bi taybetî dema ku Mark Toner berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka dibêje ku axaftinên Beşar El Esed pêşbînî kirîbû. Mixabinî ji xwe di vir de ye. Mixabiniya mezin û Amerîkî heta roja îro ew bi taybet di va her du sê salê talî de guhertina Beşar Esed nekire we berjewendiya xwe yî pêş yekemîn de. Wextê ku em bêr axiftinê siyasetmedarê Amerîkî çi ji yê ku ji Mala Spî derdikeve û çi yê ku ji Kongres derdikeve heta roja îro levhatinek hatiye kirin û şer ji ji ax ra weke bêjin ji guhertina rejîma Beşar Esed hate kete bin siha û şerê terorîstê û bi taybet DAIŞ. Ji axiftina ku îro derket ji Mala Spî Di berwarê axiftina Beşar Esed de pêşiya Berlemanê Sûrî de tu lê meyzênî axiftineke diplomasiya bêhtir ku ji axiftineke ku û beriya du sala dikir ku lazim e rejîm herê yanî lawazek tê de heye. Lawazeke gelekî xurt e. Amerîka îro ji Rûsya dixwaze û Beşar Esed axiftina wî kêm ke. Ne got bê axiftina wî zihilênê yanî wî biguherê yanî wî bisekinênê dibê axiftina wî kêm ke. Yanî her sê gotinê ku berdevkê Mala Spî gotin, yanî di bin siha û îtirabê çê qisûrê me ge şexaliya erebî zê bêjin îtirabê û fewda û texfaq yanî çê zêde dikê, xirabûnê zêde dikê, wêrankirinê zêde dikê, wê şer zêde bikê. Ev axiftina ha wextê ku çê ji Rûsya dixwazê Da vê karî pêk bênê, bi taybet didê xuyakirin lawazeke gelekî gelekî cem Amerîkîye de heye, yanî di warekî dî de heye, ne di wê behweriyê de ye û lazim e Beşar Esed herê yanî grûpê epozisyonê werin bikevin dewsa wî de. Teban di vir de ez ez di warekî de heta gaveke ez pê re ma lê nû epozisyonê da xuyakirin û ji Beşar Esed neçêtir e. Baş e Doktor Mehmûd, ji aliyekî din ve Wezîrê Berevaniya Îranê Hisên Zehqan daxwaz ji Wezîrê Berevaniyê Rûsyayê her wiha yê rejîma Esed kiriye ku li Tehranê bicivin ji bo ku rewşa Sûriyê bi tevahî gengeşe bikin. Tu çawa vê civînê tu dixwîne? Evna tênê bîra me civîna godnebara dewletê hevaltî çêbûn di zemanê şerê di dua da yê cîhanê şerê di dua li wextê li Tehranê çêbû navbariya Amerîka û Rûsya û Brîtanya de bi taybet hingî got daxuyakirin in welay bi ser dikevin di dinyayê de di şer de. Eyn îro ev civîn di wî warî de didine xuyakirin in û di şerê xwe de di Sûrî de bi ser ketin. Karîbûn nû opozisyonî û Amerîka û wa komarê ku xwe kirine hevalê miletê Sûrî heme ez dikarim bêjim nû xisirîn di şerê xwe de dijê Beşar. Yanî ez bawer dikim ev civîna ha ne ku inu plana dideynin ji bo Sûriya werê bêhtirê bê na didine xuyakirin bê ka heta çiqasî şerê wa bi ser ketiya. Planê ku werê ku bê danîn behwer dikim Rûsya dideynê û tê ser em ê bêjin tê pêşkêşkirin ji rejîma Beşar Esed re ku pêk bênê. Ev ev civîna ha ez behwer dikim derbeka li Amerîkiya bêhtir ku li opozisyona Sûrî bê ya bêhtir li miletê Sûrî yanî em ê bêjin weke Weka wêrankirinekê ji miletê Sûrî re û ev rejîma ha wê bimênê, wê bi ser bikevê. Cinêv bi taybet nema îtîbar pê tê kirin heta welew ku sibe guftugon çê bibin wê ne ne yanî wê ti ti qizincî jê neyne kirin bi taybet. Ev civîna ha civîneke gelekî û mixab cihê mixabiniyê ye ne ji Ne ji bonî miletê Sûrî teban ji bonî dewletek weke Amerîka ku nikarê tiştekî hemberî wê bisekinînî ya hemberî wê bike ji bonî miletê Sûrî. Doktor Mehmûd ez dixwazim tu bêhtir şirove bike tu wekû siyasetmedar di narîna te de gelo çi civîn hat vê demê de rewşa Sûriyê arast araste dike. Di narîna te de civînên Rûsî û Îranî yan jî civînên Amerîkî, Ewropî û opozisyona Sûriyê? Kê musteqbelê Sûriyê dihedidîn di vê demê de? Şirovekirine ji bonî rizga em ê bêjin wextê ku ji bonî qizincîkê ji bo miletê Sûrî bikin ya ji bonî ku Sûrî bigihine aramekê, aramîkê yanî aştîke timamî bi taybet ev na wê di guftugoyê di navbera Rûsya Amerîka de bê. Ev guftugoyê ku di navbera Rûsya û Sûriye û Îranê de çêdibe ev ji bonî tektîka wê nayê di hundirûyê Sûrî de ji bonî şerê wê na dijê opozisyonî dijê Bê çilo vê opozisyona ha ya leşkerî wê çawa yanî bi dest bixin yanî bihêrivînin. Bes ya giştî wextê ku ji bonî Sûriya bê di amadekirin bi taybet gelek cara divê dê siyasetmedarê Amerîkî jî dane xuyakirin wextê ku dikeve ser wî warê aştiyê de ew guftugoka gelekî giring e bi nisb bi Rûsya re tê kirin piraniya Problema pev re tê giftugokirin. Problema Sûrî di yek ji wan problemê ku tê giftugokirin bi Rûsya re. Bes kes yanî ne ne bi rejîma Beşar Esed û ne Îran jikê û ne opozisyona Sûrî bes kes nekê qizincîk ji xwe re in wela ez karim em ê bêjin aştîkê ji bonî Sûrî deynin di hundirûyê xwe de yanî ew bi xwe bi xwe bê em ê bê serdestiya Rûsya Amerîka. Bi heta Ewropî jî kê wê rolê nalîzin. Yanî rola girîngî ji bonî ku rojê werê di Sûrî de bi taybet ya Rûsya Amerîka. Ji ber wilo tu dimêzênî Beşar Esed wê bimênî het û şer ji dijê Beşar Esed wê biçê şerê dijê DAIŞ û opozisyona Sûrî ez bawer dikim dema werê de wê kêm bibê. Yanî hêza wê ne hino hino wê kêm bibê. Ji Amerîka siyasetmedar Doktor Mehmûd Ebbas tu li gel me bû gelek spas ji bo şiroveyên te.